Çalakiya konvedanê ya li Hesekê ku ji bo azadiya fîzîkî ya Rêber Apo hatibû lidarxistin, di roja heftan de bi daxuyaniyekê bi dawî bû. Çalakî bi dirûşmeya Ji Rêber Apo re azadî ji pirsgirêka Kurd re çareseriya siyasî hatibû lidarxistin. Di çalakiyê de şêniyên navçe û gundewarên girêdayî kantona Hesekê beşdar bûn. Di roja heftan a çalakiyê de daxuyaniyek hate dayîn. Di daxuyaniyê de banga pêkanîna azadiya fîzîkî ya Rêber Abdullah Ocalan hate kirin. Her wiha hate gotin ku bi felsefeya Rêber Apo re pêkhateyên herêmê li hev kom bûn û hevgirtina xwe xurt kirin. Her di daxuyaniyê de hate gotin ku dê çalakî û xebatên ji bo azadiya fîzîkî ya Rêber Apo berdewam bikin. Azadiya serokê xwe bikin. Dibêjin têm kir îsal 25 salê serokekî têm kir ê Kurda. Ne bes ê Kurda tenê tevî dinyayê heçî însanekî gi bindest serokê wan e. Gi 25 salî wê qediya di hepsê de 70 salê xwe derbas kirî ketiye sala heftê û pênca. Kîjan însanê heye gi emrê xwe digîne heftê û pênc hefteyî ji hepsê rizgar dibin. Tu heq li ser namîne. Gerek rizgar bibe. Em dawa vê însanî dikin, têm kir mesele li nav di van dewletê netewî gi dibêjin em xwedî maf in. Ka mafê wan di ku de ye? Çima xwedî li vî însanî dernakevin di navêna çar dîwara de ye? Em dixwazin dengê xwe bigihînin wan. Ke îro bi xêra wê em li vê dekê jiyan dikin.